Bazara pîreka pîrek zilam jî hene yan teban ê têr. Ê feqîr ti carî sualê nakin. Radijin mewadê xwe dimeşin. Bes pîrek rihê mero di çavê mero de dixînin. Bi Quran qit'ak bi 5 wereqa bidibê ma bi du wereqa çê nabe. Yani min nema zanin bê bi çilo bikin. Tu bi du wereqa jî dê Quran te fel bikin. Dara va pîreka kiçka min yanî ge ev pîrekana tên vê dikê yanî esar gilkî bilind in. Feqîra dimînin ecêmayî îca hinik jê henin zarokê wan ji wan aqedin hinik jê henin kufletê wan in yanî mişkila mişkila giş zarok in yanî. Yanî ev zarokana ku bi cî nebin gilkî zehmet e û pîrekê me biecînin zilamê me biecînin. Ji bo bazara pîreka bazara wa gelkî eşkê û gelkî qasî. Yanî îro ro pîrek wê bê cem e wê bê wela filan qit'e heqê çiqeysê ez ê bê heqê wiloyî. Yanî wê îştixaliyê biekisîn wê bê cem cîranê te kêmî wiloyî. Mano es'ar giş muwehed in li cem me û li cem cîranê me es'ar giş muwehed in. Û gelek jê pîrek tên wilo eşk in, gelkî di bazarê de eşk in. Yanî bi kûn musteed her mehel nade ji xêrî sûka menî lehdê ku here ez raj nifsa qit'ê bi dublê sara li cem me. Wê bê li cem me wê bê welleh min do wilo bir wê rastî jî diştexile mano. Yek carkê hat cem me mesela eyda Nîrozê li cem me me kemer difirotin 50 hezarî. Çû li kornîş anî nefsa kemera cem me got ji min re bedilî xal min got te bi çi qeysî anî got min sed hezarî anî. Min got xal bi Xwedê ez nikarim bedilînim. Nefsa serê û xalo û ji bo Xwedê û niza çi fe bi Xwedê bazara wa gilkî eşkê. Ji bo bazara pîreka gilkî qasî yanî dijwar bê 150 hezar dibê dax dibê bi sedî niqle dizbûne ka dicime yanî jêr got 150 hezar ji min dibê ma 50 çê nabe serê pîreka gilkî bazara wa gilkî dikin. Heftê 50 çi? Biyarî biyarî.